Broşura li ser jinên Êzidî bandora 74 fermanan û metirsiyên nû. Akademiya Jinolojî ya Şengalê. Yek, çand û baweriya ezdayetî. Çand û baweriya ezdayetî yek jî çandên xeta şaristaniya demokratîk û di axa Mezopotamyayê de bi hêz û felsefeya çanda make xwedawend xwe xemilandiye. Gelek lêkolîn nîşan didin ku dîroka çand, felsefe û baweriya ezdayetî beriya şaristaniyên dewletî û olên yek xwedayî diçe û formekî baweriyê ya resene. Ango dikare weke senteza çanda civaka komînal ya resen û baweriyên yek xwedayî were bidestgirtin. Dema bingeha ku ezdayetî têda welidiye û xeta ku têda belav bûye were bidestgirtin, dê were dîtin ku yekemîn cih û warên civaka dêxwaz û di heman demê de yekemîn cih û warên şaristaniyê de şopên ezdayetiyê hene. Di çanda civaka Êzidî ya resen de jiyan, bawerî, civak, rewresmên olî di nava hev de têşe digre û ev yek herî zêde li derdora hebûna jin dayîkê tê hûnandin. Hemû pîroziyên, tabûyên, rîtûelên, gotinên civaka dêxwaz ku li derdora nasname û hebûna jinê de ava bûye, di nava çanda ezdayetî de cêxwe digre. Ji mîtolojiyên afirandina însan heta bi destgirtina xwezayê, ji rîtûelên çêbûyîn û mirinê heta baweriya bi enerjî û animîzmê piştrast-kirina vî yekê dikare were dîtin. Hebûna jin, pêşengî û rêveberiya jinê di çanda resen ya ezdayetiyê de diyarker e. Di çand û baweriya ezdayetî de zilim, xweferzkirin nîne. Berova jî di nava aştî û aramiyê de jiyankirin weke felsefe li pêş e. Di heman demê de berxwedan û parastina motîfên çandî û baweriyê pir di pêş de ye. Ji ber vî yekî ji dîroka şaristaniyên navendî ku ava bûye heta roja me ya îro civaka Êzidî her dem bi êrişên qirkirinê re rûbirû maye. Çi ji milê fîzîkî be, çi ji milê çandî û bawerî de be, êrişên qirkirinê ji seranserê dîrokê dikare were xwandin. Sepandina bi zorê, guherandina olî, destverdanên li ser formên jiyanê rûdane. Di nava wan êrişên qirkirinê de ya herî zêde zirar dîtiye dîsa jin û zarokin. Ji ber ku jin berdewamî û parezwanê çandê ye, weke hafiza û bîra dîroka civakê ye, berdewamiya civakbûyînê ye, ji bo holê rakirina çand û baweriya ezdayetî jî jin bi taybet hedef hatine girtin. 74 fermanên ku bi destê xeta şaristaniya dewletî hatiye ser êzdiyan de ya ku herî zêde hatiye qetilkirin, esîr girtin, tade li ser hatiye meşandinê jin e. Taybetî fermana 74an da ku sisî tebaxa 2014 de pêş ketibû, bi destê Daişê bi hezaran jinên Êzidî hatin qetilkirin, hatin revandin, tecawûz kirin, weke kolayan di pazaran de hatin firotin. Ango di civaka Êzidî de ya ku têşe daye çand û baweriyê jî jin e. Ya ku di encama jenosaydan da herî zêde hedef hatiye girtin û hatiye qetilkirin jî jin in. Ji ber ku ne tenê bi bandoriya fermanan, yek jê baweriyên ku ji xeta şaristaniya navendê herî zêde bandor bûye ezdayetî ye. Ev yek di seranserê dîrokê de bi awayekê plankirî hatiye birêvebirin. Ji ber taybetmendiyên xwe yê dijî pergalî, her dem dibin êrişên desthilatdarî û mêrsalarî de maye. Polîtîkayên qirkirinê herî zêde helandina civakî, çandî, baweriyê armanc kirine. Ev yek hiştî ye ku di nava avahîsaziya civakî de jî guherînên neyînî pêş bikevin. Gelek taybetmendiyên çandên xirab û derve bi awayekê plankirî di nava çandê de hatiye bicihkirin. Ger berxwedanekî li beramberî vî were raberkirin, ger rêbaza helandin û bişaftinê encam negre, rêbaza jenosaydê ketiye meriyete. Di nava fermanên domdar da tinekirina hafiza weke armancekî esasî hatiye plankirin.
Bi bandora van êrişan civak di nava sedan salan da bi hewla xwe ji fermanan parastine, xwe ji derve girtiye û formên xwe yê bihwerî û çandî girtiye parastine. Piranî lêkolînên di derbarê ezdiyan da behsa girtîbûyîn û dogmatîzma civaka ezidî dikin. Li vê derê yê ku girtiye ne formên bihwerî ne, hewla parastina formên bawerî û çandî ne. Di dîrokê da fermanên li ser civaka ezidî hatine meşandin. Ezidî ji qirkirinên jiyankirinê ra dibêjin ferman. Ji ber ku her qirkirinên jiyankirine bi destê desthilatdar an jî dewletekî jiyankirine. Ferman weke peyv jî têwateya emirkirin. Lê di rastiya civaka ezidî da tegîna fermanê emîr an jî qirkirinê derbas kiriye û naverokekî nû qezenç kiriye. Li gorî qeydên fermî, civaka ezidî bi 74 fermanên mezin re rûbirû mane. Li ev tenê fermanên ku ketine dîroka fermî ne. Hejmara rast ya qirkirinên li ser civakê hatine meşandin ji yên ku tên zanîn pir zêdetir e. Di hemû fermanan da çand, bawerî, dîrok û erdnîgariya civaka ezidî hatiye hedefgirtin. Li gorî têzanên hejmara civaka ezidî di encama fermanên dondar da sedî da not kêm bûye. Ezidî ji bo xwe ji fermanan rizgar bikin, piranî li derveyê welat, welatên Parzemîna Ewropa û Amerîkayê belav bûne. Dîsa li Rusya û Ermenistanê hejmareke mezin ê ezdiyan jiyan dikin. Di erdnîgariya ku civaka ezidî têda jiyan dikin de gelek dewlet, desthilatdarî û olên yek xwedayî derketiye holê. Her desthilatdarî an jî olekî xwastiye di çand, bihwerî û terzê jiyanê ya civakê de guhertinan çêbikin. Lê civak li beramberî wan êrişan li ber xwe daye. Di encama vê yekî de ji ber ku bîat nekirine, di derheqê wan de 74 ferman hatiye derxistin û ji qirkirinê hatine derbaskirin. Gelek mînakên fermanên ku li ser civaka ezidî hatine meşandin jî dide xuyakirin ku civaka ezidî piştî pêşketina şaristaniyên bi dewlet û olên yek xwedayî her tim bûne hedefên êrişan. Ol guhertin li ser wan hatiye ferskirin, xwastekên serbixwe û xweser jiyankirin, bi çand û bihweriya xwe jiyankirin her tim bi fermanan hatiye bersivandin. Bêguman di hemû ferman û qirkirinan da herî zêde jin û zarok bûne hedef. Jin hatine dîlgirtin, qetil kirin, tecavüz kirin û bi zorê ji çand û bihweriya xwe hatine dûrxistin. Biriya hebûn, cewher û nasnameya jinan, hebûn, cewher û nasnameya civakekî hatiye hedefgirtin. Fermana heftê û çaran û jenosayda ku naye naskirin. Ezidiyên ku di axên xwe de heftê û sê ferman jiyan kirin, di dîroka sisê tebaxa 2014 da rastê fermana heftê û çaran hatin. Li ser rabirduya wan axên qedîm pêleke reş yan nû zêde bû. Çeteyên Daişê ya ji welatên herêmê û hin welatên navnetewî dihatin xwedî kirin, li Şengalê li ber çavê dinyayê fermanekî nû pêkanîn. Beriya wî di mehan, Daeş vilayeta Nînove ya navenda wê Musulê bêyî muqawemetekî bi dest xist û piştî wî berê xwe da Şingalê. Li Şengalê hêzên hikûmeta Iraqê û pedeke ku pêwîst bû parastina civaka Şingalê bikirana, di nava 2 saetan da Şingal terikandin û civakê bi fermanekî nû re rûbirû hiştin. 12,000 peşmergeyên hikûmeta Herêma Kurdistanê ku ji bo parastin û evlekariya Şingalê erkirtibûn, çekên xwe jî girtin û ji Şengalê reviyan. Gelek wêne û belgeyên ku vî yekî piştrast dikin hene û di rapora neteweyên yekbûyî ya jenosayda Şengalê de jî têpayên ku şîrikên fermanê hene. Di encam da Daeş li Şengalê bi hezaran mirov kuştin, bi hezaran ji wan dîlgirtin, piştî fermanê bi hezaran jin hatin revandin, wekê kolê di pazaran da hatin firotin. Dema êrişên Daişê dest pê dikin, hejmarekî mezin ya civakê berê xwe didin çiyayê Şingalê.
gelek jwan zarok û mirovên temenmezin ji ber bêderfetiyan ji tîna û birçiyan jiyana xwe ji dest didin. Yên ku dikarin di şert û mercên zehmet de jiyana xwe rizgar bikin jî di şertên pir giran de têkoşîna jiyanê dan. Bi sed hezaran Êzidîn ku neçar man ji Şengalê koç bikin, bajar û bajarokên Başûrê Kurdistanê Duhok, Zaxo, Laleş û Şariyê belav bûn. Hejmarekî mezin li ser korîdora mirovî û ewlehiyê ya şerwanên YPG vekirin koçberî Rojava û Bakurê Kurdistanê bûn. Di vê rêvêtiya zehmet de hejmarekî pir mezin mirov jiyana xwe ji dest dan. Rûxmê gelek lêkolînan îro hîna jî bi daneyên şêmber û fermî axaftin negengaze. Ji xwe hîna beriya fermanê ji ber valatiya rêveberiya herêmê girêdayê avahîsaziya demografîk daneyên şêmber û fermî nebûn. Li dema em gelek lêkolîn û daneyan tînin keleka hev, li gorî daneyên nefermî û li gorî gelek lêkolînan têguhertin. Beriya êrişên qirkirinê yên Daişê li Şengalê 550,000 Êzidî jiyan dikirin. Piştî fermanê zêdehiyên wan şêniyan koçê bajar û welatên cuda bûn û rastî polîtîkayekî qirkirinê ya sîstematîk hatin. Hîna li kampên Başûrê Kurdistanê ya penaberan de jî 135,000 zêdetir Êzidî jiyan dikin. Di fermanê heta niha nêzî 130,000 Êzidî ji cih û warên xwe ber bi welatên cuda ve belav bûn. Li gorî rapora Neteweyên Yekbûyî ya Iraqê ya dawî heta niha 93 komên gorî ku Êzidiyên li fermanê de hatine qetilkirin û tê de hatine binahkirin hatine dîtin. Li gorî tê texmînkirin hejmara rastî jiya hatiye tespîtkirin pir zêdetir e. Li gorî Wezareta Parastin û Karûbarên Gorên Komî ya Iraqê ji sala 2019 heta niha 62 gorên komî hatine vekirin. Ji wan gorên komî heta niha 798 cenaze hatine derxistin. Li gundê Solaxê li gorekê komî de cenazeya 8 jin û 2 zarokan hatiye dîtin. Dîsa di dîroka 18 Tebaxê 2024 de li Til'aferê gorekê komî hatiye vekirin. Di vê gorê komî de ji 1500 zêdetir cenaze hatine dîtin. Piraniya wan kesan Êzidiyên ku ji alî Daişê ve hatine revandin û qetilkirinin. Daîş di heman demî de 68 cih û perestgehên olî ya Êzidiyan rûxand, şewitand û wêran kir. Rojên destpêka fermanê de du jinên ciwan bi navê Naciye Hecî û Suad Birahîm ji bo parastina Qubba Şêxmendê qiblet bikin û civakê ji Daişê rizgar bikin, li ber Qubbe bi çekên ferdî ya malbatê şer dikin. Daîş dema digihîje ber Qubbe bi wan jinan re hejmarekê mirovên temenmezin ku nikarin dûr bikevin bi Qubbe de teqînin. Dîsan li gorî rapora Neteweyên Yekbûyî ya Iraqê di êrişên Daişê de 6500 zêdetir Êzidî hatin revandin. Ji wan 3500 zêdetir jin, nêzî 3000 jî mêrin. Heta niha 1211 jin, 339 mêr, 1076 zarokê keç, 964 zarokê kur ji destê Daişê hatine rizgarkirin. Piraniya mirovên ku hatine rizgarkirin ji herêmên weke Reqa, Tebqa, Dêrezor, Holk û destpêkê di vênerîna Daişê de bûn, bi destê şerwanên Qesede, YPG, YPJ hatin rizgarkirinê. Hêna ji aqûbeta ji 2500 kesî zêdetir mirovên Êzidî nayê zanîn. Li Musulê hezîrana sala 2016 da 19 jinên Êzidî ku di destê Daişê de dîl girtî bûn, ji ber ku ferskirina ola Îslamê red kirin û koletiye qebûl nekirin, ji aliyê Daişê ve bi saxê di nava qefesekî de hatin şewitandin. Êzidî di sala 2014 da tenê bi qirkirina herî bixwîn ya dîroka nîz re robrû neman. Di heman demî de li ber çavên hemû cîhanê qirkirinekî jinan jiyan kirin.
رغم کو لسر فرمانه جی 11 سالان زیدتر درباس بویه هینا عاقبتا گلک جن و زاروکین کو وک غنیمتا شر هاتن رواندن ندیاره. لگلک دورین جهانه دبن ناوی بازرگانی کافران دا به هزاران جن هینا جوک فولت دین بکارانین. گلک زاروکین کو ده فرمانه دا اسیر کتن دست داعشه ده شر داعشه یال دجی گلان دا هاتن بکارانین. زاروکین تمن بچوک جی پروردهین چکان را هاتن درباس کرن وک شروان هاتن بکارانین. گلک جوان جی وک بومبین زندی هاتن پرورده کرن و به زوره چالاکی واندان کرن. نه دولتین هرمه نه جیا جیهانه دمجار فرمانا شنگاله دا برپرسیارتی نگرتن سرملین خواه. دولتا عراق بخواکو ازیدی دوی آخی دا جیان دکن فرمانا هفتی و چاران وک جنوساید ناس نکر. ایرو روشا هی یا پشتی فرمانه دما لبر چهوان تگرتن روشا مروین کو کوچبری کامپان بونه کوچبری ولاتین جدا بونه و نکارن بزورن سر آخین خواه به 10,000 قرکرن آنگو فرمان با آوه که جدا هینا جی بردوام دکه. ده آلی دندا گفن لسر ازدیان و شنگاله جی ددومن. هیزن هرمه جواکا ازیدی کو پشت فرمانا داوی وگریان لسر آخا خواه خواب ریخستین کرن و جیانا خواه جنوبا تنظیم کرن باوه که سیستماتیک تهدید دکن. ازیدین کو مکانیزماین خواهین پاراستنا جوهری آوا کرنه و جیانا خواه بخواه ریخستین کرنه ده سری دا دولتا ترکیه هینا جی راست گف و ایرشن گلک ولاتانتین. لگوری بیلانچوی رویبری خسر یا شنگاله ده ایرشن هوایی یا دولتا ترکیه یا پشت فرمانه ده جسالا 2017 حتی نها 5 کس جیانا خواه دستانه. 22 کس بگرانی بریندار بونه. جوان ایرشان ده ایرشن هفته تباخا 2021 دا بالافرین شهر یا دولتا ترک نخوشخانه یا سکنی بمب باران کر ده انجام وی بمب بارانی دا 3 کتکارین تندرستیه و 5 شینی جیانا خوش دستان و نخوشخانه به تمامی هلوشیه. 15 حزیران 2022 دا بالافرین شهر یا عیدی دولتا ترک مجلس گل یا سنونه بمب باران کرن. ده انجام وی بمب بارانی دا زاروکه که بناوی سلاح ناسوک و 12 سالی بو ابراهیم درویش جیان خوش دستان و 7 کس جی بریندار بو.